Rêdanê hatine tomarkirin ji layê Rêveberiya Bergirî Şaristanî li parêzgeha Duhokê bo maweyê şeş heyvên borî sotan 565 rêdan hatine tomarkirin. Lafa 61 rêdan hatine tomarkirin. Koyî giştî hemî rêdana dibine 626 rêdan hatine tomarkirin. Kujmê pareyê zerar û ziyanên madî evil dîvxwe hêlay bîte êk milyar û 535 milyon dînarê Iraqî zerar û ziyana madî li dîvxwe hêlay. Ev sala de ku me 24 tîm derê xistîne ji bo hindê bo hewa dirînê ku ev cihetê dexlûdane hewlatiyan lê lê şiyayîne gelek rêdanên agirî kontrol bikin. Bi taybetî genmê cotyaran ku tav sala de mawê van heyvên borî de 72 donem tenê hatîne sotin ku ev sala de nêzîkî 380 hezar donem hatibûne çandin, tenê 72 donem hatîne sotin. Her wisa qurtalkirin nav av û bendav û rîbaran de 37 hewlatî hatîne qurtalkirin. Giyan ji dest dan bi sotinê, du hewlatiyan giyanê xwe ji dest da bi sotinê. Xendiqîn nav av û bendavan de du hewlatî giyanê xwe ji dest da. Êk akinciyê ji dervê Herêma Kurdistanê, êdî akinciyê Herêma Kurdistanê bûye. Her wisa birîndar bûn bi sotinê, pênc hewlatî birîndar bîne. Lê tav sala de van cihetên av lê heyn, me li ser melavangeha sephandiye ku ya pêdiviye her êkê ji wan kesekî bînîtin, li dev xwe dabîn bike ji bo hindê wextê hewlatî ku bixendiqin, pêdivîharîkariyê bîtin, ev kese biçîtin jiyana van hewlatiyan qurtal biketin û her kesekê kesekî li dev xwe neînîtin ku şerezayî hebîtin avê de û melevaniya de li vêre rêkarên yasayî li beramber wa ciheta dê êne dan û dibîtin ew cihete bêne girtin taybetî melevange.